سلاف راج باشه ور باشه و نوهیتکم تا باشن سلامتم بویریم گله که عجیب قومن موقع شوک بناسه کریه مگوتی دنیا سروبند به دنیا کار ترسی بگوارش برکو دولت باغچلی که حتی پار پیرارجی اقدام عبدالله öcalan دخواست مرنوی دخواست دائما بندی اقدام داوت نوا ملت ایرو آزادیا öcalan خواست و یا بسری خواه بویره کی پر گرینگه de diroka Türkiye'de de diroka Kürdan deji pır mühime. Devlet Bahçeli temsila devleta Türkiye'de temsila milli neteveperesti heri radikal Türkandike. Temsila vane. Le Türkiye ev milli ku daima düşmaniya milleti Kürt kiriye Devlet Bahçeli u hevali vine. Alparslan Türkeş bu beryanaha başı jüira ma düşmaniya milleti Kürt per vekri dikirin. Dibin gelek konkujiyon de imzalanjı heye u şirîgê Tayyip Erdoğan'e li ser desthilatdariyê îro beyan kir ku Abdullah Öcalan divê bikaribe divê pêvajî de rolekê diyarker bilîze, rolekê pratik bilîze ji ber vê yekî çarçoveya azadiyê wî divê berfirehtir bibe. Tabii ev daxwaza rêxistinê bû. Xuyaya devleta Türkiye gohdete daxwazên rêxistinê. Heman hema dest pê bikin pêşiyan biçin başûrê Kurdistanê li wê derê jî devleta İranê êrişê ser ofîsa Mesrûr Barzanî kir hen reaksiyon hene em ê cî bidin van reaksiyonan Tom Barak, Netanyû Yekbûyî, Leyla Zana, Mazlûm Abdî gelek kesan Dem Partî hema kî bibêjin Kubat Talabani ji Avrupa'ya gelek keseyeti şahıs êrişa devleta İranê ya li ser ofîsa Mesrûr Barzanî şermezar kirin. Di vê naberê de hevdîtinê İmraliyê jî di medya ji vekî de derdikevin ya rastî merû tam nizane ev hevdîtin Aydê Öcalan'ın yanına lê gelek tiştê de hatine gotin bi qasî ku merû jê fehm dike ku Abdullah Öcalan kabul kiriye ku teyit û tespit li serê çiyê Kurdistanê werin çêkirin yani Partiya Karkerên Kurdistanê hêzên gerîlab temamî çekê xwe dayînin yan jî radestê devleta Tirkiye bikin yan jî radestê hêzekî din bikin em tam neemînin lê divê çek û sîlah di destê tevgera siyasiya Kurd de yan jî tevgera çektariya Kurd de nemîne û qismê mezin ew ê vegerin Tirkiye û Bakurê Kurdistanê qismekî piçûk û li Silêmaniyê bimîne yani wisa li hev kirine bi qasî ku merîv ji van hevdîtina fehm dike wisa ye wekî din tiştên ku hinek mirovan şok dike hene navê hin keseyetiyên derdorên AKP hene dibêje partiya nû ku ez ê ava bikim ku ez ê seroketiya wî bikim tê de basa navê Altan Tan dike divê ew dikare were tê de cihê bigire weke komîteya rêvebir Mehmet Metîner dikare were tê de cihê bigire weke endamê komîteya rêvebir êdî em nizanin ha ev tiştê ku medya ji vekî de derdikevin eger Aydê rêzdar Abdullah Öcalan bin ez bixwe alîgirim ku ji raya giştîrê were eşkere kirin ji ber ku sibê heta êvariyan behsa demokrasiyê dikin partiya ku tê avakirin jî navê wî dibe partiya ne partiye hareketekî demokratîk komara demokratîk civaka demokratîk madem wisa ye divê mirov raya milletê Kurd bigire milletê Kurd bi dewleta Tirkiye re dibe yek ama haya milletê Kurd jî tune milletê Kurd erê kiriye nekiriye em nizanin kesî fikra milletê Kurd pirsiye nepirsiye referandumekî çêbiye nebiye milletê Kurd bi dewleta Tirkiye re dixwaze bibe yek dixwaze dewleta Tirkiye ala Tirkiye her tişê Tirkiye bibe ê milletê Kurd nizanin niha piştî têkoşînekî pêncî salan ya çekdarî em xwe di nava pozisyonekî pir cuda da dibînin ku em nedifikirîn ji ber vê yekî cuda ye yani kî çi dibêje bila bibêje rêvebirên me yê Qandîlê rêvebirên me yê Avrupayê kesên herî payebilindiyê rêxistinê jî texmîn nedikirin ku werin rewşa îro bila kes ranebe ji me re nebêje em şok nebûne me dizanî bû ku sibê du sibê em dewleta Tirkiye re dibin yek ne wisa ye kesekî texmîn nedikir çawa texmîn nedikirin 2 sal beriya niha di nava bültenê me de hene
او پیشنیازی کو پیشی چون قاندیلی reaksiyona kandileti bir eve çeva bu teklifeki وکه teklifeki çeva penası kirin red kirin peşi paşa hediye fer bu meruf ferdi be nahevanno usa xuyaye le İmraniye Kandili Emizanım Rezdar Murat Karayılan doh fikri xwe beyan kir doh bu meveşan doh bu pêr bû pir vekirî dibêje heta ku serokatiya me temamî azad nebe heta ku dawa Kurd parastina dawa Kurd nekeve bin garantî em biryarê xwe yê di kongre xwe de pêk nayîne yani em xwe fesih nakin yani ez wekî Murat Karayılan hêz û quweta min ya ku ez bikarim çek ji destê gerîla bigirim tune ye ez nikarim ji wara bêjim çek û silahê xwe dayînim biçim malê xwe ew ji bo dawekî din hatine ew daw divê safî be çima me got teyîd tespît ji ber ku Rezar Abdullah Öcalan dibêje ez qebûl niha teyîd û tespît wextê were kirin ez îro çi fikirîm niha MGK heye MGK evan saziye herî bilind ya ewlekariye ya dewleta Tirkiyeyê tamam û mîta Tirkiye niha ji bo ku teyîd û tespît çê bibe heyetekî ji MGK ji mîta Tirkiye wê defter û qelem bigirin destê xwe ew ê biçin serê Ciyayên Kurdistanê ew ê bikevin şikeftan ew ê biçin baregehên Partiya Karkerê Kurdistanê baregehê serê Ciya ew ê not bigirin çend sîlah hene numerê wan çi ne di destê rêxistinê de çi heye çi tune wê hemî were not kirin bi şiklekî insan dî li hev tên yani bifikirin ew dewleta Tirkiye ew rayedarên MGK ku li ser navê Artêşa Tirkiye tên ser navê Mîtê tên heta beriya demekî jî we li hember wan şer dikir hûn dijminê hevê sondxwarî bûn wel ku derê hev bidîta xwîne hev direjand îro ew radibin bi qelem û defter bi çentê xwe tên îja hûn mecbûrin gerek çay qehwe bidin wan hûn mecbûrin hemî envantera xwe tiştê destê xwe de ji wan re pêşkêş bikin vekin îja hûn mecbûrin îmze bikin we çi teslîmê wa kiriye nekiriye ya vana rewşê şokin şok rewşê nenormal in ji ber vê merûv nikare muhekeme jî bike merûv nikare bêje baş e xirab e tenê tiştekî heye şert e lazim e li ser navê milletê Kurd wextê biryarê were girtin divê raya Kurdan were pirsîn Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî pêşî eşkere kir beyan kir ku ofîsa wî ya taybet û mala serokê dezgehê asayîş û îstixbaratê bi dronên Îranê hedef hatine girtin dibêje ev pêşhatineke metirsîdar e bûyerekî pir xeter e metirsîdar e Mesrûr Barzanî li ser êrişên bi dronan ên li ser ofîsa xwe peyamekî belav kiriye li ser twîta xwe piştî lêkolînan derkete holêk û îro sibê ofîsa min a taybet û mala serokê dezgehê asayîş û îstixbaratê bi dronên Îranê hatine hedef girtin ev divê gefeke rast e Serokwezîrê Herêma Kurdistanê di beşekî din ya peyama xwe de dibêje ev êrişeke bêperwa û nayê qebûl kirin û êriş bi tundî şermezar kir ev meseleyekî metirsîdar e gefeke rast e li ser ewlehiyê û aramiyê Herêma Kurdistanê ev êriş wê me ji bi cîhanîna erkên me û parastina welatê me jî me sar neke yani em ê li ser erka xwe bin ev êrişê bi vî şiklî nikare me ji erka me dûr bixe di vê naberê de hevan Netanyahû yekbî êrişa li ser Kurdistanê şermezar kir dibêje ev binpêkirineke eşkere ye berdevkê sekreterê giştî Netanyahû yekbî li ser êrişa bi dronan ya li ser ofîsa Serokwezîrê Herêma Kurdistanê dibêje binpêkirineke eşkere ya serweriyê ye Stefan Dujarric ji Rûdawê re eşkere kiriye dibêje bawekî eşkere ye ev binpêkirina serweriya Iraqê ye em êrişa li ser ofîsa Serokwezîrê Hikûmeta Kurdistanê şermezar dikin hevan ez pêşî ji wara bêjim çi bibû hinekê em lê binêrin paşê jî ez ê behsa dewlet başelî bikim em ê hinekî şîrove bikin ez van nûçeyên êriş mêrişa hinekî kin digirim em derbasê meselên li Bakurê Kurdistanê dibin mesela serbestiya serhedê bêçekbûna qesedî heye xwe fesihkirina qesedî heye
Rojavayê Kurdistanê heye, beyanata İlham Ahmed ew dixwaze çi bêje. Çi bibû hevano Diş terora Kurdistanê ragihand ku du dronên bombebarkirî avêtine ofîsa taybet ya Serokwezîrê Kurdistanê û ciyê mayînê yê berpirsê Ajansa Parastinê. Li gorî daxuyaniya diş terora Kurdistanê îro yani hevdê tebeqa 2026 saet 12 û yani nîvê şevê 28 derbas dibû. Du dronên bombebarkirî yên hedît 310 ji aliyê sînorê Îranê ve hatine avêtin. Diş terörê da zanîn ku dron berdane baregeha ofîsa taybet ya Serokwezîrê Herêma Kurdistanê û ciyê mayînê yê berpirsê Ajansa Parastinê yên navçeya Pîrmamê a Hewlêrê. Herwiha hate diyarkirin ku di êrişê de zirarên canî çênebûne, diş terörê di daxuyaniyê xwe de ev êriş şermezar kir elbet dibêje em van êriş û destdirêjiyan bi tundî şermezar dikin, bi tu awayî nayê qebûl kirin, hemû berpirsiyariya encaman jî di stûyê encam deran de ye. Niha evan do. Êriş ji alî Îranê ve hatiye kirin. Yani wekî coğrafîk ve ji alî Îranê ve hatiye kirin. Kîjan rêxistina dewleta Tirkiye tiliya wê tê de heye. Tune ez her tiştî bi dewleta Tirkiye vegirêdim. Aniha li rojhilata navîn ji Îranê zêdetir jî dijminê serekeyê milletê Kurd dewleta Tirkiye ye. Yani ji bo min neguheriye hêjî. Çima neguheriye? Çünkü kanunên ku Kurdan tune dihesibîne hêjî di meriyetê de ne. Dewleta Tirkiye bi yek hevokekî jî, bi yek gotinekî jî ji ber komkujiyê xwe ji Kurdan lêborî nexwestiye. Dewleta Tirkiye di kirinê xwe de domdar li ser qirara xwe ye. Tenê milletê me ditirsîne. Hevan no. Mesele êrişa Îranê ya li ser Başûrê Kurdistanê ye. Ama mesele tê digere diçe ser dewleta Tirkiye. Em van êriş û destdirêjiyan bi tundî şermezar dikin, bi tu awayî nayê qebûl kirin dibêje netewên yekbûyî ne ew bû. Hevan no. Niha dronên ku êrişê Başûrê Kurdistanê kirine taybetmendiyê van dronan jî em hema du gotina bibêjin. Navê hedît 310 he drona Îranê ye herî bihêze. Leza wê di saetekî de digihêje 510 kilometre. Motora wî jî cureyê turbo ye. Ev dron dikare heta 9 kilometreyan bilind bibe ji erdê. Di saetekî de jî saetekî dikare li hewa bimîne. 305 kilometre dûr dikare biçe. Dikare 30 kilometre dikare 30 kilo teqemenî jî hilbigire. Dron ji bo wê hatiye çêkirin ku beriya pergalên parastina esmanî wê bibînin bi lez û bez ezmanê aliyê beramber derbas bike. Ev cure dron ji bo armanjgirtina radar, pêgehên hestiyar, navendên fermandariyê, binesaziyên girîng hatiye çêkirin. Cara yekem de avara 2026 de yani beriya çar pêjmehan di şerê li dijî İsraîl û Amerîkayê de ji alî supayê pastaran ya Îranê ve hate bikaranîn. Fiyata wî $50,000 ye ya. Na, 5 jî ne. 20,000 jî hene. Yani mirovekî ji bo xwazê dikare bikire. Yani fiyata wan di navbera 20,000 û 50,000 de diguhere. Li gorî kalîte wî. Ecêb e. Hevan em jî şermezar bikin. Em jî dewleta Îranê şermezar bikin, dewleta Tirkiye jî şermezar bikin. Hemî hêzên li rojhilata navîn hêzên desthilatdar, êrişkar, ê ku Kurdan tune dihesibînin. Ê ku dixwazin qira Kurdan bîne em wan tevan şermezar dikin. Nûnerê taybetî Amerîkayê karûbarên Sûriyeyê, Iraqê Tom Barak wî jî têra xwe zirar da milletê Kurd. Êrişa li ser ofîsa Mesrûr Barzanî ya li Hewlêrê bi tundî şermezar kir. Tom Barak li ser êrişê got ev destdirêjiya li ser hevpeymanên me yên Kurd yani hevpeymanên me ne. Yani şîrîkên me. Ê ku em bi wan re bi hev re dixebitin ew in. Ser de jî dibe hevpeymanên me yên Kurd yên pê bawer. Dibe em êrişa li ser Kurdan şîrîkê me qebûl nakin. Pir derewî ne. Tom Barak hakikaten derewî ne. Çi dibêje? Hevpeymanên me yên Kurd yên pê bawer. Yani baweriyeta me tê
Em nîverê de hiştin çûn. Onha Başûrê Kurdistanê jî nîverê de dihêrin diçin. Rojava temamî nîverê de hiştin. Hemî tombarak hevalê xwe Donald Trump. Hevalê wî ye. Aynekî bin. Tombarak dibêje ev destdirêjî ji bo aramiyê herêmê jî gefeke rast e. Em ê bêdeng nemînin. Ez ji we re tişek bêjim. Yani bîna provokasyonê jî jê tê. Yani hin hêzên ku dixwazin Kurdan li hember Îranê bidin şerkirin dibe ku ev provokasyon pêkanî bin. Hêzên ku ev operasyon kirine yani ev êrişên dronî dibe ku Îranî bin lê kontrola wan di destê hinekê din de ye. Ê ku dixwazin Kurdan rakin ser piya bixin nava şer û pevçûnan ji xwe re wekî esker bikar bînin. Yani şerê Kurdan li hember Îranê ne îrokî. Heta niha Kurdan li hember dewleta Tirkiye şer dikir hûn li ku derê bûn. Kurdan li hember Îranê ew xwasa şer kir hûn li ku derê bûn. Kurdan pir kişan. Kurdan li hember Saddam li hember Iraqê li Sûriyê şer kir hûn li ku derê bûn. Îro bira kes ranebe nebêje em piştgirî didan Kurdan û hevpeymanên me ê pê bawerin. Dewleta Tirkiye jî bila tiştê wisa nebêje ez dewleta Kurdan me nizam çi. Hemî vir derewin tiştê wisa tune. Kes bila ranebe bi rûmeta Kurdan jî nelîze. Tom Barak teqez kir ku ew li hember van kiryarên dijminane çavê xwe negirin. Em ê bi tu awê çavê xwe ji van dijminahiyan re negirin. Tamam. Mirovekî berda ye. Gotina wî jî nexwîne. Siyasetmedara Kurd Leyla Zana li ser vê êrişê peyamekî belav kir. Leyla Zana di peyama xwe de xîtabê Serokvezîrê Herêma Kurdistanê kir. Got Cenabê Serokvezîrê Herêma Kurdistanê Kêkî Mesrûr Barzanî. Silav û rêz ji te re. Ez êrişa li ser ofîsa we bi tundî şermezar dikim. Bila dost û dijmin bizanibin ku ev sed sala azadiya milletê Kurd e. Siyasetmedara Kurd peyama xwe bi gotina Xwedê me hemiyan biparêze. Xwişka we Leyla Zana. Bi vîya we bidawî kir. Di vê naberê de Mehdî Zana siyasetmedarê me ê xwedî tecrübe nexweş e. Seheta wî pir giran e. Nexweşiya wî jî giran e. Tabii em hêvî dikin ku mucizeyekî çê ve baş be. Emirê wî jî li jor e. Em jê re tev şîfayê bixwazin. Mehdî Zana cara yekem wekî Kurdekî bû şaredarê Amedê. Sala wî jî nayê bîram pir zû de ye. Kî beriya heştê bû. Erê. Hevan no. Wî jî gelekî kişand di zindanên dewleta Tirkiye'de. Yek ji mağdurên dewleta Tirkiye Mehdî Zana bixwe ye. Ma Leyla Zana nekişan. Ya kîjan Kurdî ji destê dewleta Tirkiye nekişandiye. Dewleta Tirkiye dikare bibe dewleta Kurdan hevandon. Dawiya dünyayê ne? Dikare bibe. Hakikaten dikare. Mîna insanan, yani revebirên dewleta Tirkiye, mîna insanan divê lêborîn bixwazin. û garantî bidin Kurdan ku hemû qanûnên ku pê Kurd têne girtin tev werin betal kirin. Ya heftê û heft hezar car ji we re dibêjim. Di şahdiya we de dibêjim yani. Rêxistinek çekdar weke Partiya Karkerê Kurdistanê PKK piştî şerê 5 salan xwe fesih kir. Ji bo milletê Kurd ew xwesa bi qîmet bû. Ya ev dewlet ma nikare du qanûnê xwe fesih bike. Ew dewleta ku nikare bi du qanûnê xwe fesih bike merû çawa pê bawer be? Ya qasa rehet yani. Ew qazî insanê me di hepsê dane ya. Yek ji wan bernedaye heta niha. Di ser da tên girtin jî. Ez ji we re bêjim binêrin. Ana ez Swîsre me. Îro Swîsrê dest pê kiriye operasyonekî berfireh dimeşîne. Di vê naberê de nûçe me jî tamam ez ê werim ser we. Nemesînim. Ji xwe sohbet dikin yani. Ji xwe taybetmendiya YouTube'ê ew e. Me ji xwe sohbet dike. Pir xweş e. Yani ez we ji malê dibînim. Ez we weke xwişk û bira dibînim. Weke ji malbata xwe dibînim. Ji berê ez rehet bi we re sohbet dikim. Mala we ya we here bin. Di vê naberê de ji bîr nekin ê nebûne abûne bila bibin abûne. Eger hûn biecîbînin wisa tê gotin. Eger hûn vê kanalê biecîbînin zêdetir diçe pêşiya xelkê. Di vê manê de dibêjim. Yani ez nabêjim îlla biecîbînin. Tabii ki li gor dilê xwe tev gerin. Lê eger hûn zêde biecîbînin zêdetir tê temaşe kirin. Min çi digot ji we re? Ya
Devleta Swîsrê vê serê sibê dest bi operasyonekê kiriye li hember Kurdan. Davêje ser kampên penaberan. Ê ku ret û terka wan hatiye destûnekî wan girê de dişîne. Dişîne Sûriyê, dişîne Tirkiye. Ecêb ne? Jineke bi 5 zarokî li Tirkiye hatiye girtin, avêtine hepsê. Birine avêtine koğuşa jina. Devleta Tirkiye ev e. Mesela devleta Tirkiye hindik revebirên devleta Tirkiye hindik baqil bana bigotana ji bo xatirê vê pêvajî Kurdekî me ji Ewropayê vegerandine di rûyê me de çûye Ewropayê. Sebep çi dibe bila bibe. Binêrin Kurdekî hevanno dema ji ber meseleyên aborî biçe xerîbiyê jî mesele siyasî ye. Çünkü milletê Kurd li ser milletê Kurd lîstikek heye. Devleta Tirkiye dixwaze erdnîgariya Kurdistanê temamî biguherîne. Tamam? Yani dixwaze milletê Kurd ji Kurdistanê derbixe, milletê xerîbîne bixe Kurdistanê, hejmara Kurdan li Kurdistanê kêm bike. Baş e? Evet. Birçî de hele, tî de hele, rênade ku fabrika li wê derê werin avakirin, cihê îstidamê tune. Çi ye ev hemî? Em jê re dibêjin demografî. Demografiya Kurdistanê diguherîne. Yani milletên xwedî wî erdê ji wê derê derdixe, milletên xerîb tîne dixe wê derê. Normal ev komkujî ye. Di xada navnetewî de sûç e. Normal Kurd eger li hemer devleta Tirkiye dawe ve bikin dikarin qezenç bikin. Guherîna demografîk sûç e. Jenosîd e. Çünkü tu milletê resen yê herêmê ji wê derê didikî der, qir dikî û milletê xerîb tîne dixî wê derê. Çima? Çünkü devleta Tirkiye ji dizane milletekî eger xwedî coğrafya be, xwedî erdnîgariyekî berfireh be, yani aynı millet li aynı herêmê kom bûbe, sibê dus be heqê wî çê dibe, cihê bibe veqete. Çünkü xwedî coğrafya ye. Ama em weke millet rêz û hirmeta me heye ji cîngînê re. Eger em weke milletê cîngene belabelayî bin, em herin Çukurova, herin İstanbulê, herin Enqereyê li temamê Tirkiye belav bin. Türk jî werin ji Anadolî werin Mezopotamya, Kurdistanê li wan de re bicihî bibin. Çi dibe? Em wê demê em dibin mîna goşt û nenûk. Em dîsa dibin nenûk, ew dibin goşt. Îja em mûçexê dikevin nava hev, erdê Kurdan amîne, sibê dus be êdî Kurd nikarin bibêjin Kurdistan heye. Sibê dus be Kurd nikarin bêjin em Kurdistan ava bikin. Ev lîstikekî pir mezin e li ser serê Kurdan, çi dibe bila bibe erdê xwe nefroşin. Mal û milkê xwe li Kurdistanê nefroşin. Nefroşin û neçin Tirkiye. Biçin Tirkiye bikirin ama mal û milkê xwe li Kurdistanê nedin kesî. Yani hûn dikarin biçin ama destûr nedin ku xelk were li ser mekanê we bicihî bibe. Vaya pir mühîm e. Ji bo siber rojê. Divê naberê de çavêm li ser peyamê we ye jî. Me behsa çi dikir? Behsa Leyla Zana dikir. Gotin ji wê derê vebû. Mehdi Zana ji destê dewleta Tirkiye pir kişandibû. Divê naberê de evan mesele hûn zanin Amerîka welatên Ewropayê êdî giringî didin dewletên merkezî. Yani milletên herêmê ên bêdewlet êdî ciddî nayêne girtin. Çi qas komên çekdar hene têne bêçekkirin. Partiya Karkerên Kurdistanê ji divê çarçovê de tê bêçekkirin. Ji were bêjin. Aniha li Iraqê sê komên çekdar çekî xwe teslîmê dewletê dikin. Wan qebûl kiriye. Seroka şaneya ragihandinê ya Ewlehiya ya Iraqê Saet Men beyan kir ku koma Seraya El Selam, Esayib Ehîl El Heq, Ketîbeya İmam Alî kirina çekan ji bo dewletê qebûl kirine. û çekê xwe aniha datî din. Niha hûn ê bipirsin heta niha
چند کمان چکی خدانیه چند سلاح کتنه دست دولتی 9 milyon زیادتر سلاح کتنه دست دولتی یعنی جو کمان هاتیه برهف کرن 9 milyon زیادتر حتی نها زیادتری 580,000 چک evji hefteyê ki dedike 6,000 çek hatine wergirtin. Serokê Giştiyê MHP Devlet Bahçeli beyan kir ku divê şert û mercên wiha bêne afirandin ku Abdullah Öcalan di dema pêşiya me de karibe alîkariyê bide pêvajoyê. Devlet Bahçeli da zanin ku pêvajo polîtîkaya dewletê ye bi yasaya nû ya ku li parlamentoyê hatiye pejirandin re divê pêvajoyê de qonaqeke girîng hatiye derbas kirin. Serokê Giştiyê Partiya Tevgera Netewperest MHP Devlet Bahçeli ji rojnameya Türkûnê re axifiye. Ev rojname ya MHP ye di derbarê pêvajoya çareseriyê di derbarê yasaya nû ya li parlamentoyê de nirxandinekî kir. Ev yasa li parlamentoyê nûzana hat qebûl kirin. Devlet Bahçeli dibêje lazim e şert û merc ji bo Abdullah Öcalan bêne ava kirin. Devlet Bahçeli diyar kir ku pêvajo polîtîkeyeke bingehîn ya dewletê ye. Bi yasaya bihêzkirina hevgirtina netewî yekbûna civakî re divê rê de gavekî gelekî girîng hatiye avêt. Divê naberê de ez bînim bîra we di hevdîtina heyeta İmraliyê ya bi Rêzer Abdullah Öcalan re divê derê de îştê gotin. Yani Öcalan dibêje ez bi AKP re li hev nakim. Ez bi AKP re neketime nava tifaqê. Ê min hevdîtina min bi dewletê re ye. Tifaqa min bi dewletê re ye. Bi dewletê re em li hev dikin. Bahçeli jî dibêje pêvajo polîtîkeyeke bingehîn ya dewletê ye. Yani ne ya partiyên siyasî ye. Divê çarçovê de Öcalan bang li CHP jî dike. Yani dibêje nebêjin ku ev camêr bi AKP re di nava hevkariyê de ye, bu an re dide distîrên, bu an re ketiye nava müzekerê, tiştekî wisa tune ye. Ez bi dewletê re ketime nava nîqaşê. Ji ber vê yekê CHP Yeni Parti partiyên din jî divê werin daxilê nava pêvajoyê bibin ku ew jî dewletê temsîl bikin. Devlet Bahçeli dibêje pejirandina vê yasayê ya bi dengê 467 parlamenteran ji bo Tirkiyeya bê terör ji bo yekbûna civakî nîşana vîneke xurt û lehevkirineke berfireh he. Ji neho pêve avêtina pêngavên din ên ku di rapora hevbeşiya Komîsyona Piştevaniya Netewî, Biratî û Demokrasiyê de hatiye diyarkirin û çêkirina serrastkirinên yasayî û îdarî de xwedî giringiyeke krîtîk bin. Lazim e şert û mercên wisa werin afirandin ku Abdullah Öcalan di serdema pêşiya me de jî karibe alîkariyê bide pêvajoyê. Ji ber ku wî bi banga aştî û civaka demokratîk wekî rêberê avakeriyê PKK di biryara fesihkirin û çekdanîna PKK de rolekê girîng lîstibû. Armanca me ye hevbeş ew e em zemînekê amade bikin da ku terör, şiddet, tundî, cudaxwazî yani bölücîtî avakirina dewletekî cuda bi temamî ji holê werin rakirin. Em pergaleke wiha ava bikin ku hevrekiya siyasî di nava sînorên demokratîk ehlaqî de were meşandin. Devlet Bahçeli jî derê we dike. Binêrin çi dibêje. Yani wana gotinên giloverin, hemasetin, eybe ya. İnsanên çi dibêjin mîst û mezin binêrin. Dibêje em atmosferekî wisa ava bikin hevrekiya siyasî di nava sînorên demokratîk û ehlaqî de werin meşandin. Yani anha ji bo ku hevrekiya siyasî di çarçoveya ehlaq de were meşandin kî pêşîl te girtiye Devlet Bahçeli? Selahattin Demirtaş hevrekê Tayyip Erdoğan nebiya û ête nebiya îro cîwî zindan bû. Ekrem İmamoğlu çima di hepsê de ye? Ev e hevrekiya we ya demokratîk. Yani tev derewin. Gotinên giloverin. Qaşo civakê dixapîne Devlet Bahçeli. Dibe em pergalekî wisa ava bikin kî pêşîl te girtiye? 25 salê hûn hakimin, hûn hakimê vê meselê ne, hûn li ser desthilatdariyê ne. Yani 25 sala merû ser desthilatdariyê be û merû bibêje lazim e em atmış cîhanekî wisa ava bikin ku hevrekî bila hinekî exlaqî be. Hinekî xwe bi civakê dikin. Dibêje bêguman wê derdorên tarî binêre ve basekî dike. Derdorên tarî yên navxweyî û yên derve ew ê tim hebin ku bixwazin fitne fesadî derbixin
bi bêbextiyan vê pêşveçûnê têk bibin. Ez bangî milletê me dikim ku li hember provokasyonan şiyar bin. Ka demokrasî. Yani çima insanên ku li hember projeya te bisekine, yan jî insanên ku projeya te nepejirîne, qebûl neke, çima dibe fitne û fesadî? Çima dibe provokasyon? Çima xebata te ne provokasyon e? Çima xebata xelkî provokasyon e? Ma ev e mantıqa wê ya demokratîk. Ne wisa ye? Binêrin. Yani derdorê navxwayî û yên derve yani ji bo her du aliye jî dibêje. Yani aliyê Tirk û aliyê Kurd yani. Herkes dikare fikrê xwe bibêje. Netewperestê Tirk jî dikare fikrê xwe bibêje, ê Kurd jî dikare fikrê xwe bibêje û hatta milletê Kurd, Dewlet Bahçeli jî, Rêzdar Abdullah Öcalan jî, tevger jî eger di nava meselê de qedera milletê Kurd hebe, mecbûrin fikra milletê Kurd bipirsin. Ma milletê Kurd nabêje ya em ber vê Kurderê ve diçin. Em kîjan dewletê re dibin yek? Rojavayê Kurdistanê jî wisa bû. Ana Rojavayê Kurdistanê entegrasyon heye kî rexne bike rexneya wî dibe fitne fesadî. Ya tiştekî wisa tune ya. Yani wê de behsa demokrasî nekin ya. Demokrasî çi ye? Herkes bikaribe her tiştî rexne bike. Çima nekim yani? Kes nebexil ber kozê ye. Dibe em ê îmkan nedin wan kesan ên ku dixwazin pêvajoya reş bikin û berova jî bikin. Em ê rê nedin gavên kişker ên taşeronên emperyalîzmê û berdevkê wan ên navxweyî. Taşeronên emperyalîzmê uzanın çi ye? Emperyalîzm hevanlı, emperyal, ew hêzên ku tim dixwazin pêş de biçin, berfireh bibin, heremên cuda bixin bin kontrola xwe. Yani dagirkerî. Yani nüfuza xwe, hêz û quweta xwe, kontrola xwe zêdetir bikin. Dewleta Tirkiye dewletek emperyal e. Ji Sûriye bigire heta Lîbyayê. Heremê temamî xistiye bin kontrola xwe. Heta Pakistanê diçe. Yani hûn çawa dikarin bibêjin emperyalîzm û ji xelkê re dibe emperyalîzm. Hûn çi ne? Tesîra we li ser Îranê heye, li ser Iraqê heye, li Sûriye heye we qismekî ciddî yê Sûriyê dagir kiriye. Ji bo çi? Madem hûn bi Partiya Karkerê Kurdistanê re lêhev tên, Sûriye bi temamî biterikîne. Bahana we jî nema. Wê demê sînorên xwe yên di navbera Îran û Iraq û nizanim Kuderê de hemî wan sînoran vekin bila Kurd rehetî hev û du bibînin herin werin. Madem ki hûn dibêjin terör hebû, tamam bidî tune çi bû? Yek jî bi van gotinan hevan, bi van gotinên terörê divê em xwe fêr nekin. Yani em destûr nedin ku dewleta Tirkiye ji Kurdan re, ji rêxistinekî Kurdan re bibêje terör. Em xwe fêrî van gotinan nekin. Terör merör nekiriye Kurda. Kurdan li hember hev û du şiddet bikaraniye ama li hember gundên Tirka, li hember Tirkiye terör nemeşandine. Zor bela parastina xwe kirine. Ama dewleta Tirkiye heta dawî terör meşandiye. Gundê ku ji dewleta Tirkiye zirar nedîtibe tune ye. Kurdê ku ji dewleta Tirkiye netirsiye tune ye. Terör çi ye? Tirsandin e. Tu insanan wextê bitirsîne ew dibe terör. Fealiyetekî terörî ye. Kîjan Kurd ji dewleta Tirkiye netirsiye? Dewlet Bahçeli bi xwe digo em ê serî li ser mila nehêlin, kevir li ser kevir nehêlin. Ma gotinên Dewlet Bahçeli em çawa ji bîr bikin? Bila Kurd hedê xwe zanibin, wextê dibe bîna me teng bikin, em ê kevir li ser kevir nehêlin, serî li ser mila nehêlin. Gotina Dewlet Bahçeli ye. Ji gotina xwe poşman biye? Na. Kengê beyan kiriye. Dewlet Bahçeli bila rabe poşmaniya xwe beyan bike ji ber van gotinên xwe. Em bibêjin ya çi camêre? Ya televizyonê me de ji radibin dibêjin Sayîn Bahçeli. Ya hakikaten midem mirova li hev dikeve ya. Hakikaten ya. Çawa mümkün e ya.
Dibe em ê derfetê nedin wan kesên ku dixwazin pêvajoya reş û berovajî bikin. Em ê re nedin gavên kişker ên taşeronên emperyalîzmê û berdevkê wan ên navxeyî. Ev yasa sînordar û bi şert e. Yasaya xwe tarîf dike ha. Dewlet Bahçeli bi bîr xist ku ev ne yasayekî efîye ye. Pêvajoyên lêpirsîn û dozgeriyê yên ku dewam dikin biryarên teqez yên cezakirinê wê bi hemû encamê xwe hebûna xwe biparêzin. Di wesfê sûç biryara cezakirinê yan jî berpirseriya cezayê de tu guherîn çênabin. Tiştek ku gava din min got ev e. Dewlet Bahçeli soz dide milletê xwe. Dibêje pêvajoyên lêpirsîn, dozgeriyê anha ê ku dewam dikin biryarên teqez yên cezakirinê bi hemû encamê xwe ve hebûna xwe diparêzin. Yani ew ê tim hebin. Biryarên ku dewam dikin. Tamam. Dibe wextê ku sûcdarekî tê tespît kirin, yani wesfê sûç biryara cezakirinê heta niha me çi kiriye, heta niha me çi rêx belav kiriye, em ê ji vir şûn ve jî aynî rêxî belav bikin dibêje Dewlet Bahçeli. û ev qanûna ku me derxistiye jî dibe em kes mesekî ji efû nakin. Yani ji bo ji milletê xwe re dibêje. Tavîza nade. Hasasiyetê milletê Kurd li ber çavê wan nake qirşekî jî. Ev rêveberên dewleta Tirkiye heqeten hedê xwe nizanin. Milletê Kurd nas nekirine. Ev yasaya ku me derxistiye di pergala adaleta cezayê de tenê serrastkirina yasayî sînordar e û bi şert e. Yani wisa milletê xwe tesellî dike dibe yasaya ku me derxistiye sînorê wî heye dema wî derbas dibe xilas dibe. Em dîsa dibin aynî dewleta berê, em ê dîsa mala Kurda xira bikin. Dîsa mîna dîsa. Yani ez nabêjim. Dewlet Bahçelî dibêje. Tiştek ku em ji rêveberên me dixwazin, ji rêveberên dewleta Tirkiye re bibêjin, hûn dirûne. Yasaya kok ku we gotiye, navî yasaya kok. Çima em dibêjin yasaya kok? Çünkü yasayekî ew ê sibê du sibe berfirehtir bibe. Ama bi vî mantiqî berfirehtir nabe. Mesela ev jî alîkarî wî ye. Ew jî însanekî reben e, fesehkirina Qesedê di çarçoveya yasaya pêvajoyê de ye. Yani çi eleqa Qesedê bi pêvajoya li Bakurê Kurdistanê Tirkiyeyê ye. Ama heye. Çima? Çünkü hebûnekê Kurdan e. Dewlemendiyekî Kurdan e. Gerek tune bibe. Qesedê kengê biye tehdît li ser dewleta Tirkiye. Kî bibêje derew e. Alîkarê Serokê Giştî MHP Fethî Yıldız beyan kir ku fesehkirina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di çarçoveya yasaya pêvajoyê de ye. Berpirsê Kobaniyê Qesedê Mahmud Berxudan ji Rojnameya Tirkiye re axivî bû. Yani ew jî Mahmud Berxudan hem röportaj dide Rojname Tirkiye hem jî radibe dibêje gotinê min şaş wergerandine û ji watiya wî dûr xistine. Temam. Ya tu komutanekî çi îşê te tu terî beyanat didî rojnameyekî Tirkiye ya faşîst. Ecêb ya. Yani em telefon bikin beyanat nademe ha. İnsanın hakikaten ya paşî bê şaş wergerandine nizam çi. Mahmud Berxudan ragihandibû ku nêzîkî 10,000 şervanê wan derbasî nava artêşa Ereban ya Sûriyê bûne, di nava çend rojan de jî Qesedê YPG ew ê xwe fesih bike, xwe tune bike. İja ji ber vê pêvajoyê daxuyaniya berpirsê Qesedê di demekî Kurd te li medya Tirkiyê bû yek ji mijarê herî germ, yani gelek hate axaftin. Tavî medya Kurdan jî nîqaş kir, hinekî şaşman, yani gotin fermandarê me çima wisa qisê dike? Yani tu çeka xwe tu wextê dibê me çeka xwe binax kiriye. Ê tu çeka xwe binax dikî tu çawa fermandarî? Ma tu eskerî te çeka xwe çawa dikarî binax bikî? Ne rast e? Ne rast e? Tu ancak çeka xwe dixî xizmeta artêşa Erebana Sûriyê. Artêşa Erebana Sûriyê. Çima artêşa Sûriyê nene? Ya navê Ereban jê derxin ya? Ji bo xatirê Kurda ya? Wî jê dernaxin. İja demên pêşme de eger perwerdeya Kurdî li temamê Sûriyê serbest nebe, perwerde yani ez ji dibistana Sêretayê heta dawiya zanîngehê dibêjim. Eger nê fermîkirin dewleta Sûriyê
yani çit be bela be kağıt u defter u pdv'in van mekteban eğer nedin maaş nedin mamustiyan perverdeya kurdi eğer la rojava geş u mezin nebe hatta davi ezil dij derib kevim ez rexne bikim çünkü şart emine sereke ve Türkiye jibusaya li Türkiye yani bela kez ne beje Türkiye ejil guri xwe şahsekî kurdum ji bo min pîvanê min hene derdorekî min jî heye pîvana min çi ye ew dewleta ku îdia dike ku dewleta Kurdan e weke îşaretê yekem gava yekem weke niyetekî baş perwerdeyiya Kurdî ji dibistana serêtayî heta dawiya zanîngehê fermî qebûl bike pêdivî wî bîne cî pêdivî wî çi ye mesrefên van zanîngeha serî heta dawî çünkü em jî baja xwe didin em milletin bila hebe milletê Kurd bila biçe wê derê paşê jî em ê behsa tiştê din bikin em ê bibêjin Kurdî bibe zimanê fonksiyonel ê civakê yani heta ku tu Kurdiyekî baş nizanibî tu nikarî bibî memûrê şaredariyekî li şaredariyekî divê Kurdiyê te hebe ku tu bikarî bî wezîfe bigirî wê demê tu mecbûr dimînî biçî perwerdeyiya Kurdî çünkü êdî ji tişkî re dibe ez behsê wî dikim ji Fethî Yıldız dibêje xwe fesehkirina Qesedê perçeyekî vê pêvajoyê ye dibe di medya yekem yasaya bihêzkirina hevgirtina netûyek bûne civakî de hatiye destnîşankirin dibêje ev yasaya ku me anî parlamentoyê me erê kir dibe di maddeya wê ya yekem de dibêje dema saziyên ewlehiyê piştrast bikin yani teyîd û tespît bikin ku rêxistina pekekî kecekî hatiye fesehkirin hemû pêk hatiyên girêdayî xwe fesehkirine hemû cure çek û cebilxane dibin kontrola wan de ne radestkirine pêvajo ancak wê demê dest pê dike di vê çarçovê de berpirsê Qesedê ragihandiye em ê di nava çend rojên pêşiya me de fesehkirina YPG tunekirina Qesedê ragihînin pergala rêveberiya Xweser jî em ê ji holê rakin yani pergala rêveberiya Xweser beriya niha rakiribûn me nûçe wî jî çêkiribû ama xuyayê hê ranebiye yani gava din min nûçeyê İlham Ehmed xwend dibe berpirsê tekiliyên derve yê rêveberiya Xweser yani rêveberiya Xweser hê jî heye İlham Ehmed yek ji berpirsyarên karên derve ye ê rêveberiya Xweser yani hê jî heye êdî di fermiyetê de çi qas heye nizanim yani devleta Tirkiye hevanlı aynı devlete ejbara bêjim mesela wî rojê eger rastî ve hatibe Paula Meyer heye ev ciwanên Alman li navenda dersînarkirinê dibe li Stenbolê em rastî tacîz û tecawüzê hatine yani devleta Tirkiye hê jî destûr dide memûrê xwe ku muameleyekî tacîz û tecawüzê bikin li însana ez qet nebêjim xerîban jî li însana hê jî li Tirkiye îşkence hê didome kes kesî nexapîne mesela ew jî heye hevanno lêpirsîna cemaata Süleymancî ev cemaata Süleymancî hatin girtin AKP operasyonekî pêkanî li hember çima ew qasa cemaat hene li Tirkiye çima Süleymancî bûn hedef çünkü destek nedan AKP tenê sedeme we gendelî dizî karên nel rê sextekarî vana hemî fasefî sone çünkü li Tirkiye hebûna cemaatan temamî li ser fitne fesadî û li ser karê nel rê gendelî ye çünkü karê wan gendelî ye çawa gendelî çi ye alîkarî perek bi milyaran peretê ferdên cemaatê endamên cemaatê peretînin çi dikin ew jî xanî dikirin avahiyan dikirin erd dikirin û ew cemaat idî dibe holding ê ji ber ku cemaatê nabe şîrket çi dibe dibe weke weqif
باجا وی نادی مجبور پره ددزی مجبور وید شیری ناوی دولت دید که گندلی همی جماعت به عین اوینه çünkü لسر alikariya insana komdu me nava me kurda da jibse ne nava me kurda ama banka he peri me kurdan hemi resmi ne rexisine me resmi kar dikin na di nava pergala Türkiye'de tu ana bixebti dibe gendeli yani dem parti tişeki usabke dibe gendeli binerin tişte kuanin seri CHP bu insan alikariya aburi din CHP navi dibe karên nelre jejbervê ev operasyona li hember Silêmanciyan binpêkirina demokrasiyê ye ji we re bêjim ez nabêjim bila cemaat hebin di nava civakê de yani eger hûn ji min bipirsin Diyanet divê ji binî ve tunebe cemaat jî heqê wan heye xwe bi rêxistin bikin ya rastî yani çima nebe di nava civakekî de insanên xwedî aynî fikir dikarin nava xwe de komele çê bikin cemaat çê bikin dikarin werin cem hev dikarin mezheb jî ava bikin çima ne problem wan e ya navxwayî ye însan wextê ku bi wan bawer dikin diçin cem wan meselê wan e ez nekemin nava van meseleyan lê hikûmet wextê ku operasyon pêk tîne divê li hember hemî cemaatan wek hev tevbigere derdê min ew e wek hev tevbigere yani li Kurdistanê medrese girtin çima çünkü medreseyên me wekî dibistanên Kurdî bûn çünkü tu diçî tu ji mewlûdê dest pê dikî heta ku tu bûyî mele 5-6 sala da tu tonkî îmtihana derbas dibî dibin çavdêriya meleya ra derbas dibî dibê 4-5 sala tu feqîtî bikî îcazet bistînî ji bo ku tu bikaribî di civakê de bibî yani tu ji şagirtiyê derbasî meletiyê bibî kevneşopiyekî Kurdan bû li nizam ana heye tune li Kurdistanê lê dewleta Tirkiye ew hemî girt qedexe kir ji holê rakir ama tam berûva jî pergala cemaatê li Tirkiye jî bilindtir kir çima sistema Saîdê Nûrsî ya li Bakurê Kurdistanê hat qedexekirin û felsefeya Saîdê Nûrsî teslîmê Fethullah Gülen hate kirin Fethullah Gülen çi kir naveroka felsefeya Saîdê Nûrsî guherand naveroka Pirtûkiyê guherand navê Kurd û Kurdistanê ji nava Pirtûkiyê derxistin felsefa wî jî dizî ji xwe re Nûr cemaatî çêkir di gotinê de hurmet nîşanê Saîdê Kurdî didin rast e lê di pratîkê de naveroka gotinê wî hemî guherandin Kurd û Kurdistan ji nav derxistin vaya bi destê dewletê bû yani hemî jî li hember Kurdan hevan bû heqeten ha vê derê de tu derdê min e ku netewperwerî bikim tunê îcab nake ez xatir ji we bixwazim hevandan pêya me we binêrim na Devlet Bahçeli güvenilir nin hevandan Firî Demirtaş hele bila pêşî Selhedîn Demirtaş were berdan yani tiştî ku li Rojava hatiye serê Kurdan bila nê serê gurê çolê yani bi ked û emekekî ew qasa mezin a millet ya millet bi tevr û bêra derket çûn nava şariya şer kir ew herem bi dest xiz bi tevr û bêra çûn ya bi silahê herî kevin êdî malê xwe de çûn ya gule tune bû biteqandine ya di dema şerê beriya Kobanî de şerê serê Kaniyê ew 2012 2013 wextê ku şer kirin hê Daîş tune bû hê Daîş tune bû hele te silahê destê Kurdan da bidîta ew hê silahên 40-50 sal berê bûn bi kedekî mezin şer kirin millet sivîl bi xuşk û bira şer kirin ji bo parastina mirîşkê xwe namusa xwe bezê xwe heywanê xwe zeviya xwe yani bi biryarekî rêxistinî ev pergala ku millet
avakiriye biryareki rexsini nikare tune bibe. Yani ne hakkı? Yani çi dibe bila bibe milletime ve pergale nikare kabul bike. Yani milletime e Rojavayê Kurdistanê muhakkak dibe sistemeke ne navendî federatif di nava xwe de ava bike. و انسانên me ku reaksiyon nîşanê alaya Sûriyê didin, hebûna Sûriyê yel Rojava didin, bana ji wan re rêz û hirmet divê were girtin. Ez canan ji revebirê me yê Rojavayê Kurdistanê dibîsim, van derdoran jî wekî fitne fesat pêna setkin ne rast e. Ne rast e. Reaksiyona millet çi dibe bila bibe mirov hirmet nîşan bide. Yani dikarin nîşanê me jî bidin. Dibe mirov derdê wan bipirse yani. Derdê wan bipirse û çi ye mirov wisa tevbigere. Yani hürmeta ji bo civakê, hürmeta ji bo millet esas e. Di ser her tiştî re ye. Dibe mirov millet cidî bigire. Çünkü millet nebe tu nikarî şer bikî, tu nikarî tê bikuşî, millet nebe tu ji bo kîjan arman jî heye. Her tiştê te ji bo millet e. Ji ber vê millet çawa bêjim qibla te ye. Yani tu ji bo wî çünkü tu ji bo wî heyî, tu ji bo wî şer dikî. Tu ji millet re gerek rêz û hirmet bikirî. Ew xwaz. Silav û rêz.